Wextê di xizmeta cenabê serokê de wextê DAIŞ'ê dirindê terorîst hêriş îne ser Şingalê, cenabê serokê hingî emir kir yan dê Şingalê ra dê rizgar keyn yanê ji dem heme dê xûlse danê. Piştîvaniya Xwedê cenabê serokê serkirdeyetiya leşkirê Kurdistanê kir bo azadkirina Şingalê û piştî 100 roja soza cenabê serokê hate cihînan, rast e me bi seda şehîd dan, belê me îrada xwe me wenekir bête şikandin we serbilindiya xwişk û birayê me yê Êzidî cenabê serokê pê li hemû tiştekê fertir bê ku carekê li ser çiyayê Şingalê emir kir vê carê vê gavê em ê lêre û serê dijminê xwişk û birayê me yê Êzidî vê gavê li bin pê dime.